Bi navê Xwedê mezinê dilovan, heftî meha sê 2025 dîsa heftî Remezana pîroz. Babetê me li ser paşîvê, rabûna paşîvê. Gelek dê bêjin em narabîne paşîvê, em paşîvê naxwîn, dilê me naçîtê. Rast e, ihtimal e dilê wî neçîtê, bes paşîv geleka bi xêr e. Hindî Xudan bi şêt rabîte paşîvê, xêra wî ya rojiyê dê meztir lê hêt. Çunku paşîv wextê mirov rabû paşîvê, Fireka avê vexwed, hindek zadî bixwed, eve harîkariya rûjiya xwe kir, her wekî têşt xwarî, bo rûjiyê dê yê bi quwettir bîtin, ji wî ew ê paşîv nexwarî. Wekî dî jî heku tu rabûye paşîvê, Dê bi xwe nivêja key, suneta key, zikr û tezbîhata key, hindekê ji kîtaba Xwedê dê xwînî, dê bi xwe îbadetî tê de key, evel wêrê jî tu mifadar bûy û melayket jî dê îstîxfara bû te kêşin. Melayket dê selawata dene ser te, Xwedê Teala dê selawata dete ser te, selawatê melayketa îstîxfar in, teleba xefrandina gunhan e, bo wî ew ê rabûye paşîvê. Selawatê Xwedê Teala ew in, Xwedê Teala dê te xefrînît û paşîvê bereketa tê de ew ê rabû paşîvê bereket dê kevîte îbadetê wî, bereket dê kevîte mala wî, bereket dê kevîte parê wî, tiştê wî, xwarina wî, vexwarina wî, çunku bereket e. Pêxember silavê Xwedê lê bin dibêjîtin, Tesehherû fe inne fî's-suhûrî bereke. Rabine paşîvê bereket ya di rabûna paşîvê de hey. Ji hemî laya ve dê bereket hête di mala te de wextê tu radibîye paşîvê. Ya dî pêxemberê Xwedê silav lê bin bêjîtin, Înnellahe ve melaîketehu yusallûne alel mutesehhîrîn. Bêjît, pêxember silav lê bin bêjîtin, Xwedê û melaîket selewata dene ser riha wan ew ê tu radibine paşîvê. Anku melaîket daxwaza xefirandina gunhêt wî kesî ji Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala dê gunhêt wî xefirînît. Û ya Xwedê Teala selewatêt Xwedê Teala me got ew e, Xwedê Teala dê gunhêt Xwedanê paşîvê dê jê bet. Vêca paşîv geleka bi mifa ye. Xwedê Teala gunhêt we dê jê bet egera wêrê çunkî hînêt rabûyne paşîvê. Û heke tu rabûye paşîvê belkî nivêja xwe ya spêdê jî dê bi cimaet key ya bi cimaet 25 cara yan 27 cara şiyakit bi xêrtir e. Ev e hemî nîmetê Xwedê Teala ye. Em dua ji Rebbil Alemînî dikeyn. Rebbil Alemîn îbadetê we hemiya qebîl ket û Xwedê Teala heşwe hemiya biket û Xwedê Teala berê me hemiya bidete rêka heq û rastiyê û em dua ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala axa me, welatê me parêzît. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.